Tiştekî bêjim li ser mesela jinê û ev întîhar û xwekuştin û reva ji mal û çi zanim yanî gelek mişkile tê serî keçên me li Rojavayê Kurdistanê ne tenê li Rojavayê Kurdistanê li vê derê jî li beşên din ên Kurdistanê di nava Ewropiyan de jî ev tişta re çêdibe normal e. Di malekê de problem çêdibe. Keçeke naxwaze meselen zû bizewice malbat dixwazin wê bizewicîn. Meselen Naxwaze bi filan xortî re bizewice, bi zorê dixwazin wî bizewicin, ev jî neheqiyeke gelekî mezin e li wê keçê tê kirin. Lê ew keç ku dikeve wê haletê, wê rewşa nexweş çima xwe întîxar bike? Mesela ji bo te dibêjim, keçeke ku niha li min temaşe dike, malbata te neheqî li te dike. Rewşa te ya psîkolojîk, nefsî xerab e. Dixwazin te bidin xortekî tu naxwazî pê re bizewicî. Tu çima herî dawî li jiyana xwe bînî? Yanî netîceyê de tu zirarê dibînî. Wî tiştî neket. Problemên te yên psîkolojîk, derûnî, nefsî çêbûn, here cem doktorekî yan jî biçe bi hevalên xwe re biaxife, bira nesîhetekê li te bikin, şîretekê li te bikin, te ji wê rewşa nefsî ya xerab ku te digihîne haleta întîharê rizgar bikin yanî. Yanî tu caran li wê yekê nefikir Ku herî xwe bikujî yan întîhar bikî ji ber hinek problemên malbatî yan jî hinek problemên nefsî. Binêrin Ewropî ez ji we re bêjim min dîtine bi rastî. Ewropiyên herî têgihîştî, herî zana, herî xwenda problemên nefsî bi wan re çêdibin diçin cem psîkolog, saykolog. Diçin cem doktorê nefsî mehek, du meh, sê meh, pênc meh rehet dibin, çareser dibin. Lê li cem me hinek dikarin weke şermekê bibînin. Ez biçim cem doktorê nefsî wê bêjin dîn bûye. Tiştekî bi vî awahî qet tune ye û malbat jî wê neheqiyê li keçê xwe nekin. Wê neheqî li kurê xwe jî nekin. Bi zorê bi keçekê re bidin zewcandin yan jî keçekê bi zorê bi xortekî re bidin zewcandin. Êdî bira ev tişta di nava me de nemîne. Em ê bêjin ser Sûrî tevayî ev krîza Sûrî û şerê Sûrî tê çêbû ekîd ew tundiyek a gelekî mezin li ser jina hat kirin nexasim di aliyê warî evê ku ketin hepsa de destdirêjiya seksî li ser wan çêbû gelek gelek tundî tundiya malbatî jî hem zêdetir bû li ser wana li ser metirsiyê jî bû tundî ser wana. Ev 15 sal derbas bû rast ew jî wek şoreşa jinê bû. Jin dixwest mafê xwe qesenc bike di vê şoreşê de wek ku mafên din dihatin xwestin wek ê ku dengê jinê Kurd hebe ya mafê wê wek jin ku di nav dewletî de hebe di cem me jî jin bê parastin, jin bê parastin di malbatê yek jê jin di yasayê bê parastin û wek heviya jinê Bê kirin di Sûrî de jî gelek qewanînên navdewletî hene wek qewanînê SÎDAW tehefuz kiriye Sûrî di nav qewanînên xwe de ji ber ev tehefuza han hat ji ber nerînên yê olî li ser bûn, nerînên yê urf û adat û teqalîd li ser bû evane hatin sekinandin. Bes em dibînin divê wek dibêje bê guhertin ev yasana ji bo ku em karibin parastina jinê bikin. Ji ber em dibînin jin halatê întîharî çêdibin bes ew bi xwe ne halatê întîharî ne li cem e. Belkî kuştin ew jinana tên kuştin bes bi navê halatê întîharî tên danîn. Û taban nayê şopandin li gor yasa li gor wek dibêje yasa qanûnî parastina vê jinê bike ew piştî kuştina wê jî derxîn bê kê wê kuştî çawa bûyî jî ev jî bes wekî din adat û teqalîd û eşayîr evaya hukum dike bêtir ji wan a wilo xuyanî dike yanî jinên hene tên kuştin bêdeng dirin em dibihîzin ev jinan hat kuştin rasan em bi cihê ar bigirêdin. Em nabêjin wela hatî ji bo diziyê wê kuştine ya ji bo wê revandine ji bo rehînê ya pera ser wê rahjênê. Rasan miletê me berê xwe didiçe ya ev heta xwe întîhar kiriye. Ev hersî halana rasan civak berê xwe dide û ev jî nihan helbet wek ar bû heya ku hat kuştin.